Partiya PYD di êrişên xwe bi hemû alavan li dijî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û serkirdeyên wê berdewam e û niha jî Saziya Malbatên Şehîdan ya bi ser PYD ve li bajarê Kobanê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi girêdana wê bi grûpên terorîst ve tometbar kir. Her wiha topbarana taxa Şêx Meqsûd bi ENKSê ve girê da. Sebaret rewşa taxa Şêx Meqsûd û topbarankirina wê taxê ji aliyê grûpên Îslamî ve, saziya ku navê xwe dike Saziya Malbatên Şehîdan ya bi ser PYD ve li bajarê Kobanê, ew grûpên Îslamî yên terorîst ku taxa Şêx Meqsûd ya ku piraniya neşteciyê wê Kurd in topbaran dikin bi ENKSê ve girê dide. Û ENKSê dike şirîk ji van komkujiyên ku li wê taxê rû didin. Her wiha ENKSê bi xiyanetê wesif dike. Wê saziya bi ser PYDê ve ragihand ku Partiya Demokrata Kurdistanê li dijî şoreşa ku ew nav lê dikin Şoreşa Rojava radiweste û niha dorpêçeke tund daniye li ser Rojavayê Kurdistanê. Berî du rojan jî Saziya Malbatên Şehîdan ya bi ser PYDê ve li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihand ku Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ecinde ne ku Tirkiye û rêxistina DAIŞ piştevaniya wa dikin. Lewma ne ji mafê wan e ku behsa şehîdan bikin. Her wiha daxwaza sizakirina serkirdeyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji aliyê Dadgeha Gel ya bi ser PYDê ve kirin. Berî niha jî Partiya PYDê serkirdeyên ENKSê Brahîm Biro, Fuad Elîko, Ebdulhekîm Beşar, Fasla Yûsif û Beşar Emîn li ser zarê malbatên şehîdan bi xiyaneta malbatên şehîdan wesif kirin û ji bo wê yekê dest bi hilmeteke nivîsandinê li ser dîwaran li dijî ENKSê kirin. Ji aliyê xwe ve Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê jî ew kiryarên PYDê şermezar kirin û bi îflasa PYDê li ser asta siyasî û navxweyî û navdewletî wesif kir ji ber ku PYDê Tevî ku dibêje ew Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û rêveberî û fîdralî û kanton û encûmen bi navên cor bi cor radigihîne, lê ta niha nekariye tu îtîrafa navdewletî werbigire û ji bo Cinêfê jî nehatiye vexwendin. Helebçe Se'dûn, ark.